Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê ya Parlamentoya Tirkiyê bi beşdariya dayîkên Şemiyê û Aştiyê û hejmareke komale û rêxistinên civaka sivîl pêncemîn civîna xwe saz kir. Türkiye'nin 40 yılı aşkın bir süredir devam eden êşên ku Tirkiye divê pêvajoyê de ku zêdetirî 40 sale berdewam dike, di rastiyê de êşên hevbeş ên me hemûyan in. Meseleya sereke ne ew e ku em tiştên meberê jiyana têk vebidin û li ser wan nîqaşên nû bidin destpêkirin. Barûva ji wê ew tiştên ku meberê jiyan e ji bo ku em êdî nejîn, weke saziya siyasetê tedbîrên xwe werbigirin û di nav aramî û xweşiyê de û weke ku di navê komisyona me de jî heye, di nav biratî û demokrasiyê de bimeşin. Ve takdirlerimi ifade etmek istiyorum. Di rûniştina yekêm ya civînê de dayîkên Şemiyê ji bo diyarkirina çarenivîsa kesûkarên xwe ên salên notan di dema desteserkirinê de hatine windakirin, daxwazên xwe pêşkêşî komisyonê kirin. Ya sereke jî avakirina komisyona heqîqetê bû. Hepimiz ortak hedefe hizmet ederek yani Dayîkên Aştiyê jî bal kişandin ser pêwîstiya zemîneke yasayî ji bo vegera kesên ku çekan datînin û xwestin ku komisyon guh bide nêrînên rêberê PKK Abdullah Öcalan jî. Mijareke ku wek aliyek serekeyê pêvajoyê Dem Partî jî li ser pêdagir. Burada toplumsal kesimler dinlendiği gibi Wekî ku nêrîn û fikrên çînên cudayên civakê, hemû mexdûrên vê pêvajiyê rêxistinên civaka sivîl û demokratîk, aliyên cudayên siyasî û akademisyanan tên wergirtin. Em dixwazin balê bikişînin ser girîngiya wergirtina nêrîn û ramanên Birêz Öcalan û diyaloga bûyîra, ku pêşengê vê pêvajiyê ye û birêve dibe û di vê pêvajiyê de ji bo aliyê Kurd biryarên giring û bi bandor dide. Di rûniştina duyem ya civînê de jî Komisyonê Guhdariya Nûner û Berpirsên Komaleya Mafên Mirov, Weqfa Mafên Mirov ya Tahîr Elçî, Komaleya Mazlûmderê û çend saziyên din jî kir. Parlamentoya Tirkiyê piştî civînê ragihand ku Komisyon di 27 û 28 vê mehê civînên xwe yên şeşemîn û heftemîn saz bike û di wan civînan de guh bide nêrîn û pêşniyarên serokên berên parlamentoyê û Yekîtiya Baroyên Tirkiyê. Ferdi İshak, Rûdaw.